Zanîngeha Kobaniyê hevyaziya hemû fakulte û peymangehên xwe yên sala xwendinê 2023 2024 an radigihîne. Fakulte û peymangehên Zanîngeha Kobaniyê ev in. Fakulteya Wêje, beşên wê, Ziman û Wêjeya Erebî, Ziman û Wêjeya Kurdî, salên xwendinê çar sal in. Fakulteya Perwerdehiyê, ew ji beşekî di nav xwe de dihewîne, beşa Mamostetiya Refê. Salên xwendinê çar sal in. Fakulteya Zanistên Xwezayî, beşên wê ev in, Fîzya, Kîmya, Bîrkarî, salên xwendinê çar sal in. Peymangeha Zanistên Perwerdehiyê, beşên wê Îngilîzî, Erdnîgarî, Biyolojî ye. Salên xwendinê du sal û nîv in. Peymangeha Bijîşkî, beşên wê Laboratuar, Anestezî, Temrîd. Salên xwendinê du sal û nîv in. Peymangeha Teknîkî, beşên wê Elektrîk, Mîkanîk, Komputer, salên xwendinê du sal û nîv in. Peymangeha Zanistên Zagon û Rêveberiyê, salên xwendinê du sal û nîv in. Peymangeha Jimaryariyê, salên xwendinê du sal û nîv in. Hevyaziya 2023 2024.